Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di wextê însan rehmet dike, wefat dike, deftera wî ya xêr û şera tê qepatkirin. Însan wextê ku diçe qiyametê jê re tê gotin dibe iqra kitabek, dibe kitaba xwe bixwêne. Îro tu xwe sorgula mîşkel, deftera xwe meyzêne ka xêrê te zêde ne, ka gunehê te zêde ne, ka acaba te îman xilas kiriye yan te xilas nekiriye, çima te xilas nekiriye, dibe tu xwe li gunehê xwe meyzêne û tu qerarê bide. Çunku însan wextê ku li deftera xwe meyzêne xêr û gunehê xwe bîne, zaten wê zanibe bê halê wî dirûma wî çi ye. Roja qiyametê însanê qenc deftera wî dine destê rastê. Însanê pîs jî deftera wî dine destê çepê. Ew jî elametê qencbûn û xerabbûna wî ye. Eger qenc be deftera wî destê rastê de ye. Eger xerab be deftera wî di destê çepê de ye. Îca însan wextê ji vê dinyayê bar dike, artiq deftera wî tê girtin, xêr û gunehê wî dimênine axiretê. Ema Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê ku sê tiştê te li dinyayê hebin, di pey te de mabin, deftera te nayê qepatkirin. Sê xêr hene beriya ku te ji dinyayê bar kiribê, eger te ew her sê xêr kiribin, deftera te yê xêra dewam dike. Ewana çi ne? Yek jê sedeqayê cariyê ye. Yanî mesela te çûye camîkek çêkiriye veya te tuxlakek xistiye camiyê ya te rêkek çêkiriye ya te çeşmekek çêkiriye ya mesela te darek çandiye însan jê feydê dibînin yanî xêreke carî xêreke ku însan feydê jê dibînin heta ew xêra te dewam bike ew deftera te yê xêra jî tê dagirtin. Ji ber wilo însanê musulman gereke di pey xwe de esera bihêlê. Yanî perê te zehf nînin, li gora quweta xwe tu 5 milyona, 10 milyona bixê camîkê de, tu bixê Quran qursîkê de, tu bixê medresekê de, tu bixê çeşmekê de, tu bixê rêkê de, tiştê ku însan jê feydê bibînin, eger ku tu va xêra bike, heta ew ya pî dewam bikin, xêra însan jî dewam dike. En xêra mezin jî ya ku yek bi destê xwe dide. Dibe hinek sehabî hatine ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem, got ya Resulallah, bavê me rehmet kiriye, em dixwazin xêra wî bidin. Dibe Pêxemberê me aleyhisselam bi re çû, wêje dibe embareke dagirtî, xurma dibe zarwê wî xêra wî bela kirin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem kulmek xurme xiste destê xwe de, got eger viyê got rehmet kir, ha ev kulma xurma dabane xêra xwe hemberê vê embara xurma ye. Yanî wextê ku bi destê xwe dabane ew kulmeke xurma berberê embarekê bû. Ama zaroyî di pey wî de didin ew jî nîmetekî mezin e, lê belê en keda mezin, en xêra mezin ya ku yek bi destê xwe dide. Wextê tu bi destê xwe bidê, xêra te zehf mezin e. Ji ber wilo însan li vê heyatê, heyateke geçicî dimeşênê, îlla gereke di pey xwe de hinek esera bihêlê, sedeqeyê cariye bihêlê, da deftera wî xêra tijî bibê. Ya di dua wextê ilmekî ku însan jê feydê bibînin. Mesela hinek însana bielmênê xwendina Qur'anê, ya mesela kitabeke yaz bike di pey xwe de bihêlê însan ji wê kitaba te feydê bibînin. Ya tu mesela hinek însana tu wa bielmênê dînê İslamê, tu wa bielmênê li mêjawa, tu feqiya xwe dî bike, tu öğrenciya xwe dî bike, wextê te tiştekî wisa jî kiribê, dîsa deftera te xêra qepat nabe, heta ew ilm dewam bike, xêra te jî dewam dike. Ya siya jî. Weledê salih. Însanê musulman ji zarokê xwe sorumlî ne. Gerek hê bi zaroktî edeb û terbiyet bide zarokê xwe, di ehlaqê Îslamê wa bielmêne, di ehlaqî xweş bidê wa. Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem dibe en mîrasa mezin ji dê û bav re ku ehlaqekî xweşik bide zarokê xwe, edebeke xweşik bide zarokê xwe, terbiyeke xweşik bide zaroka xwe. Yanî en mîrasa mezin ji zar wa re ku dê û bavê wa terbiyekê bidine wa. Ne ku mal û milk ji wa re bihêlin. Ji berê de gotina mal ne ji zarwa qenc re bike ne ji ya pîs re bike. Wextê ku qenc bê ji xwe ji xwe re dê hevdî, wextê ku pîs bê ji xwe ku hebê jî wê bela kê. Lê ji ber wilo însanê musulman gereke pêşî edeb û terbiye bide zarokê xwe. Wextê ku ew zarok bi wê terbiyê bi wê edebê mezin bibin û piştî ku te ji dinyayê bar jî kir ji ber ku xelkê ji wan re bêjê wê bê rehmet dê bavê te. Ji ber ku ehlaqê wî xweş e, terbiya wî xweş e. Veya ew zarok salih e, wê ji dê bavê xwe re dua kê, wê be ya Rebbî tu rehmê li dê bavê min bike, çawa bi çûçkayî wa rehm li min kir, ya Rebbî tu jî rehmê li wa bike, ji dê bavê xwe re wextê dua bikin, deftera wa yê xêra qepat nabe. Dibê roja qiyametê Xwedê Ezze we Celle wê bêjê misilmanekî, wê bê ha ev qaşter e. Yanî wê meqameyî bilind kê, bilind kê, bilind kê, wê ew însan bêjê bê ya Rabbî efqa ji min re yanî me efqa nekiribû, wê bêjin wê Xwedê Ezze we Celle jê re bêjê wê bê pişt te re zarwê te hingî dua ji te re kirin meqamê te yî cennetê hewqasî bilind bû. Lê ji ber wilo însanê misilman gereke edeb û terbiyê bidê zarokê xwe, zarok neqencê tiştirmîş bikê, Piştî ku ji vê dinyayê bar kir, wextê ew zarok jê re dua bikin, ew zarok qenciya başiya bikin, xelk ji wan re dua bike, bê Xwedê ji we razî bê, rehmet dê bavê we. Wextê ku va dua pey însan de ji zarokê yekî re bikin veya ji yekî re bikin veya zaroyê yekî mesela salih bin, ji yekî re dua bikin, xêr û xêrata bikin, Ew jî xêra daîmî ye, piştî ku yek mir jî heta ew zarokekî, îca zaroyê zaroyê wa, zaroyê zaroyê wa, zaroyê zaroyê wa heta di riya qenc de bimeşin, ew xêra ku bikin tu jî ortaqê wê xêrê yî. Ji însanê misilman gereke li va her sêka dîqat bike, yanî sedeqeyê carîye. Carna li devê camîya dibê wela em ê îro xêrekê ji camîya re dine hevdî, Ê go nadê û ê go didê tê mezêne der kete derve go ev çi ye ya û hero dibê ka xêr û xêrata bidine me. Helbûkî ew însan we teşwîqî xêrê dikin. Wextê go tu deh weraqa, 20 weraqa bavêje ser wê cilkê, ew perê te wê kevine camîkê de, wê kevine qursekê de, wê kevine cîkî baş de, wê xêra te pey te de dewam kê heya te jî jê nîne. Ji ber wilo gereke însan xêra piçûçik nebînê. Yanî her xêra ku te kir welew kî çavê te de piçûçik e jî ema li ba Xwedê xêra wî tiştî mezin a. Ji yek nizanê xêra mezin di kû de ye. Ema yek xwe ji xêrê mehrûm neke, ji ber wilo însanê misilman wextê ku hêl dinyayê ye çi bike sedeqeyê cariye bike. Û tiştê baş însana bielmênê û zarokê xwe bi edeb û terbiye mezin bike, ev jê re en mukafata mezin e, çimkî wextê ku ji vê dinyayê bar kir, xêra wî wê dewam ke, wê deftera wî xêra dewam ke, roja qiyametê wê mêzênê deftera wî tijî xêra. Xwedê me bigerêne ji wa însana, ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.